Siheta te çavê tu baş î? Baş e. Ewel çi emrê te çiqas e? Emrê min 45. 45 sal. Azad berî nihakê hatibû cem me gazine wî ji distî rastê hebûn û gazin ji her du lingî nihakê hebûn. Lingê te her du ya gazine distê te çi bû? A gazinan distê min, distê min vê de dêşiya, doktor emelî kir li vê de û hestî xerabû tiliya min jê bû û ez distê xwe dadixim distê min şîn dibe. Gez distê xwe radikim vedigere tebîa xwe. Azad gazine yî hebûn muxtelet bû di nebeqa asaba û ew'iyê û mefasil de. Tilhayîna gecê bû bi sebeb intanî iltîhab girtin û iltîhab giha hestû em dibêjin zad ezm û niqî û dektorana jêr ev tileh jê bû bi sebeb intanî ev mişkileke dî bû. Mişkilayî ew'iyê me hingî teswîra îko me jêr çêkiribû û tebeqî mehwerî şerayîn ewrî dê me afatî ew'iyê disî kamil me nefî kiribûn. Gazîna. Rayî dest saxlem bûn. Ê rayî dest saxlem bûn me gotî me got îstîşara dektorê me fasil ber bixwazê. Gazîn hak ê terefên sufliyên bû ên li gînakê. Çi gazîn tê li gê te hebûn? Ê nigê min nigê min diwerimî anha va nigê min va anha ji viya werimiyê. Viya min emeliya dewalî te jêr çêkir. Û diwerimîn û nigê te germ dibûn? Nigê min germ dibû diwerimî. Û diwerimî û dibêjin de his tiqil yanî xwe dimeşî nigî têşa heta muîq bû nema karîbû here şixulê xwe. Nema karîbû şixulê xwe pêk bênê. Te nas kir me ew fehs kir. Li gorî gazinê ku behsê dikir ev mişkila nûngî germ dibê zêde û diwerimê û têşê ev nakê min diwecihn ser meşakilê ewrî dê. Nû ê ku ew ê ku xwînê divegerên. A ev nakê gazinî nakê gazineke werî diye. Yanî em em şekan cemê nû dewalî li bi terefên sufliyên hebin. Dewalî di her dûngînakê de hebin ji bo ku di ku her dûngînakê diwerimîn û têşan.